Muhsin. Ez gelekî kêfxweş im ku îro ez bajarê xwe me û derfetek ji me re çêbûye ku em karibin bi azadî em semînara li dar xin. Bi rastî ev destkeftî xweşik in. Gelek qonax derbas bûn û me nikarîbû gota em Kurd in. Îro gelek qonax me derbas kirin, em karin ala Kurdistanê hilkin semînarê xwe bikin. Bi rastî ev cihê hêviyê ye û ez her wiha spasiya her du yekîtiyê nivîskarên Kurd li Kurdistana Sûriyê dikim ku ev derfet dan me û Partiya Gel, Gelê Kurdistan ku ev hol terxan kiriye bo va çalakiyên berhemdar. Semînara me îro ser eşqa îlahî ye. Destpêkê ez ê hinekî ser Melayê Cizîrî biaxivim, ez ê ne ser eşqê biaxivim. Di dû re em ê derbasî wê bibin. Spas bo Xweda ez Kurd im. Ji ber du sedemên sereke. Yek jî eger ez ne Kurd bama min êş û azarê gelê bindest nedizanî. Nedibûm hevalbendê kesên jar û belengaz. Min nalîna sêwiya nedibihîst. Min jana dilê birçiyan nedinasî. Ya di duwa nedibûm evîn nedibûm evîndarê helbestên Melayê Cizîrî ku şehsiwarê ristina helbestê ye ku giyanê mirov ber bi bala vedibe û têr û tijî dike bi evînê. Helbestvanek ku di hemî beşên zanînê de derya ye. Haya wî ji felsefeya dema wî hebû. Tu dikarî çi derbarî helbestvanekî wisa bêjî?